Belê temaşevanên hêja mê bêtir li ser raporta siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bo meha Adarê rawestin. Niha jî me mêvandariya Mamoste Beşar Emîn, endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya me kirî. Mamoste dema te baş be. Wek niha di raporta me jî dihat û hat xuyakirin ku di raporta siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya behsa geleke babetan kir. Em ê ji dawîn pêşhateyên Sûriyê bi giştî bikin bo nimûne eger em behsa gerên Girbidirson ji bo danûstandina yan jî ji bo destpêkirina danûstandinan her wiha hewla welatê Rûsiyê û rejîma Esed ji bo kontrolkirina bajarê Idlibê her wiha hewla welatê Amerîka ji bo dirustkirin û avakirina rêveberiyekê di navçeya aram de li rojhilatê Çemê Feratê. Em dixwazin şiroveyan şiroveya te bizanibin derbarî van pêşhateyên dawî çi ye? Baş. Dema we jî baş be, gelek rêz û îhtîram ji we re, silav û rêz ji we re. Bi rastî jî we heqê raporê baş dayê, xasen ew teqrîra we bi rastî bi kurdî tercemak deqîq û xweşik dabûyê, wergerandinek pir hêja. Gelek spas ji we re ser vî karî. Em bi hêvî ne jî hûn vê raporê ne tenê her demekê feqerakê jê bê gotin li ser li ser radya û televîzyona we ew li ser mewqeê we carê bê gotin her carê feqerak û bêtir zengîn bibe û heger hûn karibin jî munaqeşakê li ser çêkin ji ber Gelek xort hene, gelek kes hene, kesên siyasetmedar û kesên rewşenbîr û kesê ê ê guhdar ji va tişta re hene karin va mesela feqere feqere her carê feqerak bim ji bernamcê û ez wek pêş neyarkê dibêjim li dûra û karê we yê. E. Ji bona pirsa te bi rastî jî Ev tiştê gi dibin anha li gor nerîna me ev tiştê gi dibin li hundir Sûriya di bêtir ezma Sûrî dijdînin, ezma Sûrî ber bi dehf didin bi alîkî bêtir alûsiyê dê û ji ber gi çima her yek karekî dike ew karana di cîna belkî alî hev dikin belkî di cîna di hevdu digirin lê pir ciya jî ezmê çêdikin bi rastî pir ciya jî dijî hev in dijî hev in wek mesela ana bêjin Amerîkan karkî dike, Rûs karkî din dike. Rûs û Rûs û nîzam ji bo xwe dikin, ji bo seytere bikin ser mena bêtir menatiqê Sûriye têx bi destê ricêmê. Beynema Amerîkan karekî dike bi rastî jî bi nisbetî wê tê hesêbê bêtir însîcam dike bi wan qerarê mujteme'ê dewlî, bi wên bi wê tewecûha dewlî. Xasten ev ev mumethilê êk nuh tê Sûriye ew Gêr Midirson ew Ew hatî bi rastî jî ew tewecuha wî û a mewqifê Amerîkî bêtir însîcamê dike. Ji ber camêr hatî dibê ew karê êk dî mistûra dihişt ez ê wî karî bêtir berdewam bikim. Ez ê wî karî bi wan her çar selê wî ez ê berdewam bikim. Ana bi îtîbar DAIŞ ew îrhab kêm bû yan me zora wî biriyê dawiya wî hatiyê welew îftîradî jî lê dimînê ino îlan dibe ino wela zora îrhabê dire ev Gava ewil e. Gava du da em wela em lijna destûrî bêtir tefîl çêkin, pêk bînin û em tefîl bikin ji bo ne em em întîqal bi dûr a hukm întîqalî dûr em a herin a întîxabata. Baş e mamoste, kerem bik, kerem bik. Girbidirson gelekî di vî îtîceh di vî alî de gelekî bi cidiyet radihêje û dixwaze vê meselê berdewam bike. Evanê din heta ana duwelê astana wê însîcamê nakin bi vî meşrûeyê re. Bêtir berê duwelê Astana min re dibêje bêtir berê wan li cudabûnê ye. Yanî ev duwelê Astana, ev tehelfa Astana tiştekî wextî ye. Bêtir ji bona xefta xefta teweturê bû, ji bona yanî xefta karê eskerî bû. Îro em dibînin ew kar jî erê nisbîyen sekinî ye lê ne bi temametî xasten di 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 cîna de û bêtir jî îro ana sîraek dabêna Rûsa û Tirka de heye ji bo mesela Idlibê. Yanî Rûs dibêjin em ew minteqa a min Em rê nadin Tirka heger Tirk ji me alî me nekin berra Cebhet Nesra nedin û Idlibê rêzgar nekin ji wan û em ji wan em kontrol bikin muqabil ke em bihêlin ki Tirkiye vê mesela hanê eva a minteqa a min. Bi nisbetî Emêrkana ne wek ne ne wek Tirka jî dikin bi temametî welew ew Tirk heta hedekî mutefahim in û ne wek Rûsa jî dikin di meseleyê Idlibê û derê han de lê Emêrkan kar dikin di wî alî di wê asta ke Karibe no ji alîkî de mintiqa a min ava bike, ji alîkî de karibe dûrî qeraratê dewlî û Cinêfa yek ne qeraratê wê nere û ji alîkî din jî ji bona karibe ana kar dike ji bo li gor Baş e mamoste Emîn te behsa welatê Tirkiyê kir. Niha. Ji destpêkê ve jî ne ji niha de gelek welat hewla dîtina çareseriyekê ji bo krîza Sûriyê dikin. Piştî bidawîhatina rêxistina terorîst ya DAIŞ'ê û nemana wê bi ji kokê ve. Li gorî nerîna te welatê Tirkiyê heta çi radeyekê wê karibe em dikarin bêjin bandorê di hevkêşên taybet di Sûriyê de bikin ku niha Tirkiye wekû her kes dizane ku rûbirûyê kêşeyên navçeyî hatiye û berê wê berev qonaxeke nû ve diçe. Tu çi li ser vê yekê dibêje? Walla ez dibêjim Tirkiye heta îro ana ji bo wez'ê xwe yê daxilî jî û Tirkiye muhrec gelekî di mesela eleqa têkiliyê xwe bi Rûsa re û têkiliyê xwe bi Emêrkan re, têkiliya wan bi Rûsa re vay berê wan carna dikevin nakokiya wek ana li ser mesela Idlibê Û bi têkiliyê xwe bi Emêrkana û ew helîfê xwe yê îstratîjî Ewrpî li derê han, têkiliya wan bi wan re jî ne li wê dereceya rehetiyê yî ji Tirkan re. Îro Tirk gelekî muhrecin zêtirî vî hawî jî dewra îro Tirk di wez'ê xwe yê daxilî de jî gelkî bi rastî wez'ê daxilî gelkî musaede pê re nake. Yanî ana îqtîsadî hem çîn dikeve. Wek di raporê de jî hatî yanî mesela qîmetê lêra Tirkî ji alîkî de ji alîkî de meselê meselê aborî bêtir bi çîn dikevin. Bêtir meseleyê hurriyata cîlê teng dibe, bêtir hepsê wan tije hepsî der. Yanî ev meselana tev di bi rastî ev evana barekî giran li ser rijêma Tirk berê Tirk Erdogan ev em dibêjin ew hewceyî muraceakên ji van meseleyê xwe tev dî rê. Yanî tu dibêje wê bandorê bike Tirkiyê? Wê bandora wê her. Wê hebe, ekîd wê hebe, bandora Tirka wê hebe, raya min wê hebe. Eh. Wê ne bê bandor be lê ne di wê asta gi tedî razîbûna wan û a xelkê jî li dor wan gi tê de. Belê mamoste Emîn, Îran bê têkçûna Îranê, Îran destwerdanê di Sûriyê de dike ji destpêka şoreşa Sûriyê heta niha û piştevanê sereke yê rejîma Esed e. Li gorî nerîna te bi têkçûna wekû di raporta partî jî hatiye bi têkçûna rewşa Îranê, Îran berev çi eqarekê ve diçe bi taybetî piştî kêşeyên navxweyî hîn jî destwerdanê di Sûriyê jî dike û di Iraqê de û di Libnan û Yemenê de dike. Baweriya min Berê ku ve diçe? Baweriya min di Îran di vê tariyê de bi nisbetî rewşa Sûrî gelkî qeleq bû. Çima didît yanî wek wek berjewendiyê Îran û ê Rûsa di hundir Sûriye de dijî hev dihatin ne hevdu nedigirtin. Ev yek bû û ji rejêma Sûrî re jî dewra Rûsa muhimtir ji a Îran di îro de ji ber ku bi rastî Rûsa ew bêtir înqaz kirin. Ji ber vê yekê Îran gelkî hisiya ke ino wella piştî taba wê dît ino nîzam bêtir ber bi Rûsa dere bêtir eger rojekê vê û bibe li ser ferd bibe bi wek xeyarekê ino bi alî Rûsa de û li alî Îranî ye wê rejêm alî Rûsa bibe. Ji ber vê yekê hat vege hîsabatê xwe bi nîzamê Sûriyê re vegerandin. Hîsabatê xwe bi nîzamê 20 milyar dolar dibêjin me li Sûriyê serf kiriye alîkarî û derme pêr kiriye. Hîsabatê xwe pêr vegeran tesbît kirin jî diyûnê xwe bi wan re û li dû wê ew civata sêqolî çêbû a navbêna Îran û Iraq û Sûriye ne bes tenê siyasî nehî eskerî jî ji bo ne karibi dewra bêtirî vê bêtirî vê Îran ji werew ji nîzam qeleq bû bi nefsul weqt jî jê ji ji Îsraîl û Emêrkana jî Îsraîl û Emêrkan jî pir gef dixwarin Ge ino dewra Îranî ya ew heta mîlîşiyatê Îranî karibin mîlîşiyatê Îranî nehêlin li Sûriye wê bikin. Ji ber vê yekê bi rastî wextê ew têkilî kirin navêna sêqolî ew civat kirin û xastin a a leşgerî jî ji bo bêtir dewra Îran ew rola wê xurttir bibe di Sûriye de bêtir cî bigire û ne dûr jî hinek tefsîr dikin dibê belkî ev wek rengê helfekê dijî Îsraîl û Emêrkana li ser mistewa herêmê tevdî. Baş e mamoste, em ê werin ser babetek din di raportê de hatiye belavkirin. Tê de diyar dike egera avakirina hevpeymanek sêaliyê di navbera Sûriye û Sûriye û Iraq û Îranê de, ew jî li dijî Amerîka û Îsraîl. Eger ev hevpeymanî hate avakirin wê ta çi radeyekê wê bandorê li rewşa Sûriyê bi giştî bike? Eger heye ev hevpeymaniya sêalî were avakirin? Eveya eveya ana yanî dewra ew têkiliyê Sûriye û Îran eve yanî ji her kesî xuyayî diyar in. Têkiliyê Îran û Iraq ew jî diyar in lê ne bi vî rengê ana vê taliyê li vê asteyê çêbû. Bi rastî heta îro di hundirê Iraq de sîra heye di navêna heta di navêna Şîa xwe bi xwe de ber ê muwalînê ji Îran û ê muwalînê ji Amerîkana re yan jî ê muwalînê ji Iraq bi xwe re ne ji kesî re. Ev reng ji sîraî anha di hundir era lakin ev rengê anha ge Adil Ebdulmehdî vî mewqifî bigire bi rastî ew ê wek rengê wek rengê helfekî ew ê ya ev tehewulek nuh e û ew ê fêdê heta hedekî heta hedekî ne bi temametî di baweriya min de wê fêdê li Îran bike wê bigihîne astekê ge meselê Emêrkan û Îsraîl û hinek dwelê menteqê jî bêtir bêtir ew îcarê bêtir tezîz bike hûn dewra xwe û îmkanatê xwe di muwaceha vî helfê han de wextê ev ya fi'len bibe helfek siyasî eskerî li hember wan. Wextê bimîn mucered têkilîke têkilîk qonaxî têkilîk weqtî têkilîk bê bê bingehê ew tişkî din e lê wextê bibe rengê Hevpeymanekê dijî wan bi rastî dibêjim ew ê wê wê dewra han nikarin bilîzin xasan Rûs jî wê wê biqeleqin ji vê meselê wê bihêlin Rûs û û Amerîkan û Tirk wê bigihên hev Rûs û Amerîkan û Tirkî bigihên hev wê karibin gelek tişt bikin wê bi nisbetî vana wan wê dewra wan xwe qelstir bikin wê xwe xurttir nekin. Baş e mamoste. Ji bilî rewşa Sûriyê bi giştî, raporta Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bo meha Adarê ronahî xist ser gotina Serokwezîrên Herêma Kurdistanê Nêçirvan Barzanî ji bo rewşa Rojavayê Kurdistanê dema ku ji bo malpera Monîtorya Amerîkî got, Pêwîst e Kurd di dema niha de berê xwe bidin Şama paytexta Sûriyê û dest bi danûsandinan bikin. Şirovaya te li ser vê yekê çi ye li ser daxuyaniya Serokwezîrên Herêma Kurdistanê? Gotina Serokwezîr Kak Nêçîr Kak Nêçîrvan Berzanî cihê rêzgirtinê heta dawî. Lê ez dibêjim a Kak Nêçîr resailin, namenê ji gelek cihê siyasî re bêtirî bêtirî tewcîh bi ji me re wek Kurdê Sûriye gi berê me bidin ricêmê. Ez dêm eger gi ev ba a dawî ba gi berê xwestiba berê me bid ricêmê wê bi wî bi xwe ya Serok Berzanî bi xwe Ew ê tiştine ille ji me re kiribane. Yek jê wê bi kêmanî wê ji me re qiyada meclisê dîtiba yan riyaseta meclisê bigota ev tiştê ayîn. Tu du wê li cem rejêma Sûrî jî tertîbat dikiribane ka inu hûn bi nisbet wed'ê yanî wê berê me wextê bida rejêmê wê berê me bidayê ser tiştî Ge ekîd wê ne encamî xweşik bidê wê wê çaxê berê me daban. Lê ez dibêjim eva kak Nêçîr tefsîra me jê re Tefsîra me jê re name ne. Name yê ji alîkî ji rejêmê ji rejêma Sûriyê dibêje ez ne dijî te me û hîn belkî pêwendî pê xwin. Ji alîkî dî ji Iraq re dibêje mane wextê tu dere tehalifata dikir tişta em cuzek in lazal ji Iraq. Ji Îran re dibêje eleqetê min û te qut nebûne ez ne dijî te me. Ji alîkî di yanî resailin ji gelek cîhetê îqlîmî re nû resailin bêtirî gi tewcîh bi ji me re nû me bişînin Şamê bê berê xwe bidin Şamê û herin hevdîtina bi wan re. Yanî eger heye Kurd berê xwe bidin Şama paytexta Sûriyê û dest bi danûsandinê bikin, heta çi radeyekê egera vê yekê heye mamoste Bişar? Cem vê ya em em dibînin inu rejêm bi xwe hetanî îro ne cahiz in, ne ne yanî ew menexat çê nekirine Kurd berê xwe bidin. Çima heta îro heta îro gelek qiyadatê meclisê hene Heger li tayarê suyar bin berê xwe bidin Şamê wê li matar bên girtin. Yanî ana hinek hinek qiyadatê me heta îro jî herin matar wê bên girtin, herin edille el-qedaiye wê bên girtin, herin hicre û cewazat wê bên girtin. Herin ciyê emin lê bin ya ciyê ciyê kîjan cihetê emnî lê bi mumkin in bên girtin. Ji ber vê yekê em dibêjin wextê gi rejêm bixwaze hîwarata bike Bi Kurdê Sûriye re, bi encûmenê re, bi ehzabê encûmenê re bixwaze danûstendinê bike, wê erdiyakê çêke, wê efwekê derxe, wê ve mesela tertîb bike, Belê, zor spas nameya te gihişt mamoste Beşar Emîn bibûre. Gelekî spas ji bo mêvanê me Beşar Emîn, endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya îro mêvanê mêvanê Arkê bû. Gelekî spas ji bo şiroveyên te.